Li Bakurê Rojavayê Sûriye an ku li devera kêmkirina asta şerq û agirbest li wê deverê hatiye ragihandin lê hîn jî şerûpevçûn berdewam in. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku şerûpevçûnên giran li Enyê El Enkawî li Sehlil Ghab li gunda warê Bakurê Rojavayê Hemayê di navbera grûpên çekdar li aliyekî û çekdarên rejîma Sûrî li alîkî din rodan. Her wiha li gunda warê Rojavayê Helebê di encama gulebaranê ji aliyê çekdarên rejîma Sûrî ve zarokek birîndar bû. Li her yek ji Elfatî Rosfûn jî li Çiyayê Zawiyê rasîtobaranê ji alî çekdarên rejîma Sûrî ve hat. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku du çekdarên nenaskirî li ser motorsikletekê li bajarokê Keferşems li gunda warê Bakurê Dereyê du çekdarên rejîma Sûrî di Ferqeya Nehê de armanc kirin û her du çekdarên rejîma Sûrî kuştin. Her di heman derbarê de Rawangeha Navborî ragihand ku di encama armanckirina çekdarên Tehrîrî Şam bi mûşekan li Enya Kefernebel li gunda warê Idlibê sê çekdarên rejîma Sûrî hatin kuştin û pênc birîndar bûn. Ji alî xwe ve çekdarên rejîma Sûrî bi topxaneyê gundê Keferewêt li gunda warê Idlibê topbaran kir bê ku tu zanyarî derbarê ziyanên canî werin diyar kirin. Agirbest li devera kêmkirina asta şer dikeve roja xwe ya heftê û şeşê de ku di pêncî adara borî di navbera heriyek ji Serokê Rûsyayê Vladimîr Putin û yê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan de hate îmzekirin. Lê li gorî Rawangeha Sûriya mafên mirovan ew agirbest bi awayeke rojane tê bin pêkirin.